5000 کرێکارە یەن جۆرا جۆر لێ کار دەکەن. ئەف کرێکارên هەنێ ne hemû endamên me ne. Endametiya me ew kesin yê ku ahanûke sala 2017 bêt nasnama xwe nîketin û abûna xwe bidetin. It sala 2016 da ji wan kirêkaran 3100 kirêkarê biyanî li welatê me kar dikin. Yedbûyne endam nav sendîka kirêkaran da. Sala 2016 27024 in. Afret 347 in. Biyanî 168 in. Sendîka 7 in. Lijnêt qeza 6 in. Lijnêt pişkinîna karî 5 in. Projeyên dabînkirî sinûrê parêzgeha Duhokê 5145 in. Kirêkarên hatîne dabînkirin sinûrê parêzgeha Duhokê 11346 in. Kirêkarên biyanî yê hatîne dabînkirin 1526 in. Kirêkarên xaneşînkirî yê ku xaneşîna xwe girin 169 in. Kirêkarên giyarîxwe ji destdan sala 2016 da 15 kirêkar in. Kirêkarên hatîne birîndarkirin 20 kirêkar in. Arîşên kirêkara 77 arîşe bûme hatîne ji wan 52 hatîne çareserkirin û 25 jî mayne helavîstî bu sala 2017.